Türkiye Büyük Millet Meclisimizden başlayarak Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan balêdikêşe ku divê êdî Tirkiye ji makezagona Kodetayê were rizgar kirin û makezagonek sivîl were amadekirin. Demek dirêje ev mijar di rojeva Tirkiyeyê de ye û partiyên opozîsyonê jî dibêjin pêdivî bi makezagonek nû heye lê divê hemû aliyên li Tirkiyeyê dijîn xwe di makezagona nû de bibînin. Siyasetmedarên Kurd ên di parlamentoyê de cih digirin jî dibêjin divê makezagona nû pirsa Kurd jî çareser bike. û nasnameya Kurdan jî makezagonê de were nasîn. Eger Türkiye makezagonekî nû bê çêkirin bê avakirin gere pêşiye de ev makezagon sivîl be û demokratîk be. Ku dibêjim mafên cudahiyên Türkiye tevan di nav xwe de bipejirîne, mafeyan biparêze. Em dizanin yani bi sedan salan piştgirêka Kurd û Kurdistanê berdewam e yani Kurd Tirkiyeyê bi hejmanekê kêm nîne yani wekî azınlıkekê nikare me bîne ziman bê wek azınlık bêdanasîn gerek ji boî Kurdan makezarkûna nû da Kurd hevparên Tirkiye werin pênase kirin. Partiyên opozîsyonê li aliyekê piştgiriya çêkirina makezagonek nû dikin û li aliyekê jî balê dikêşin ku divê çêkirina makezagonê ji berjewendiyên siyasî dûr were nîqaş kirin û di pêvajoya amadekirin û çêkirinê de jî nêrîna hemû beşên civakê were standin. Bir arada yaşama kültürünün Civakek ji kotedayan gelek êş kêşaye û li dijî kotedaya ne heye û ev civak bi makezagona kotedayan tê birêvebirin divê êdî ev makezagona kotedayê were guhartin. Divê makezagoneka ku herkes xwe têda bibîne were çêkirin û di makezagonê da çanda pêkvejiyanê ya xurt hebe. Divê makezagoneka wisa be ku civak xwe di nav ewlehiyê de hîs bike û bi hev re li paşeroja xwe binêre. Çavderên siyasî û siyasetmedarên Kurd balê dikêşin ku makezagona niha li ser înkarkirina nasnameya Kurdan hatiye amadekirin. û di makezagona nû de eger nasnameya Kurdî newe qebûl kirin, ew makezagon dê ne sivîl be jî û ne demokratîk be jî. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.